Soyamaz mı? Her şey. Em salvegera hevdemîn ya Partiya Yekîtiya Demokrat li we pîroz dikin û di riya wer jî em li hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê pîroz dikin li her çar perça û li şervan û birîndarê me û di serî gişa tevdî de em li Serok Apo rêz û hurmet û lê pîroz dikin. Gelî miletê me yî welatparêz, me dixwest ahengek mezin li her derê em çêkin, bîranîna 17 sala ji ked û xebatê ji birîndara û hepsiya û ji şehîda em gişî di bîra xwe tînin. Me dixwest em rojek serkeftina miletê Kurd li her çar perça bidin xuyakirin. 17 sal çûne, ev 17 sala her insanek ji me karibe 17 pêşketina bîne ser ziman. Wê guhertinek mezin çêbibe. Lê mexabin hepkî carna car carna em dikevin nav şerê taybet, tesîra şerê taybet li me dibe û em dîroka xwe, dîroka şehîdê xwe carna pêşketinekî çêdibin ji qediya Kurdî re pir yanî bi bi biçûkbûn em lê dinerin bes em ê tişt nabêjin. Di 17 sala de gem ca salê pêşketinkê bêjin ev 17 tiştê rind û qenc di dîroka me de hene. Eger yekî bixwaze PYD nas bike gi bigota PYD tune be wê çawa ba. Eger PYD tune ba û ev fikra rast û xeta sisiya tune ba wê welatê me wêran biba. Şehîdê vê partiyê gerek em ji bîra nekin. Ew ked û te'ba miletê Kurd, ew birîndariya wan insana mirov ji bîra neke. Piştî şikenandina DAIŞ, dinya wek bê tişkî neh ji xwerdî, bawer nedikir gi miletê Kurd karibe li Sûrî berxwedankê bike. Xwest gi du hêza çêke. Xwest gi perçebûnê çêke. Xwest Kurdê Bakur û Rojava ji hev cida bike. Û heta ana jî li ser vê xetê ye, dixwaze bêbaweriyê çêke. Yanî çi gunehê çêdibe, wan şehîdê Bakur nabêjin, bes gi şaştîk çêdibe, dizîk çêdibe, şexsek direve, tedî kirin rojev û bi heft roja û bi cerîda û bi wekî de bela kirin. Ev pîlanê dijmin in ji bo gi îrada Kurda bişkînin. Û wek berê me got, eger neba ev berxwedan wê çi bi me bihata. Gişî di ber çavê xwe re bîn bê wed'ê Şingalê çawa bû. Ê gi Şingal rêzgar kir şoreşgerê PKK bûn û YPK û YPJ û bi hemû Kurda, bi yekîtiya Kurda Kurdê welatparêz Şingal rêzgar bû. Yanî tu carî hêviya me di wan Kurdê gi Nerîna dijmin di nav me de bela dikin, hêviya me di wan de tune. Nerîna me tim em qeweta xwe ji kê distînin? Ji Kurdê welatparêz. Ew ê ji axa xwe, ew ê bi axa xwe û bi dîroka xwe bi girêdayî. Ew însanê ge ax û dîrok ji bîra kir, ew însan hêviya wî şikestî û tu hêvî jî dû nayê. Lê Wek niha em ana di xetekê de ne dijmin dixwaze sînora jî çêke di nav me de, xendeqa jî çêke, di perçakî tenê jî dijminaye çêke, di başûr de, di bakur de, rojava de her derê dixwaze ne tenê dijminaya perça bi hev re çêke, di hundirê her perçakî jî dixwaze dijminayê çêke. Lê me soz daye. Inu şerê birakujî em nakevinê û em neketinê. Îxtiyar dikin riya madiyetê ya riya şerefê. Em ê bêjin riya şerefê û me ev rê îxtiyar kiriye. Zehmetiyê wê jî hene.